Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xelekek nuh ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara me ya îro li ser girtiyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yên li herêma Efrînê di zindanên Partiya PYD'ê de. Her wiha hilbijartinên şaredariyan yên wê herêmê. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Nûrî Birîmo, endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Mamosta tu bi xêr hatî. Spas. Mamosta beriya her tiştî girtiyên we li Efrînê çend girtiyê we hene û li ku dêne ne? Bi rastî yanî mewdû ne yanî ez hez dikim tiştekî dî wek tiştekî bêjim. Efrîn hemû girtî ye. Belê. Efrîn dorpêçkirî ye. Yanî wextê dorpêçkirî bê xelkê Efrînê hemû girtî ne. Çimkî aniha rêya Helebê û Efrînê girtî ye, rêya Helebê û Idlibê girtî ye. Ji xwarê de yanî ji hêla başûr û xerb de, başûr û rojava de Cebhet-i Nusra ew rêgana hemû girtine di rêya Çayê Lêlûyên re. Belê. Başûr û rojhilat de DAIŞ girtine, ew jî dîsa rê girtiye. Bab-i Selamê ji bo Ezazê û Tirkiya ew jî girtiye. Yanê ji başûr de teror in, tundrew in, Efrîn dorpêç kirine. Ji bakur de Tirkiya nahêlê kes derbas bê û her demekê û her fetrakê xelkekî dikujê jî, xelkekî tezîb jî dike xelkê me. Yanê û di nav de jî ji xwe hepsik mezin e. Yanî Efrîn ez kanim nav lênim hepsik mezin e û xelk jê direvê, kes tê de nema, kes tê de nema û dîsa jî baş e em bi Tirkiya nikanin. Em wê red kin bêjin bo çi tu sînor digirî bo çi. Em bi hêzên tundrew jî nikanin bêjin rêl me megirin. Em bi Cebhet-i Nusra nikanin, em bi DAIŞ nikanin. Bes evê dî ela esas em birê hev in. Belê. Birê me ne PYD. Ji ber çi we digirin? PYD ela esas dibêje em hizbekî kurdî ne. Em îdara îdara zatî xweserî dikin. Em Me kanton ava kirine, kanton dîmoqratî, ne tenê em ê kantonê dîmoqratî bikin, ela esas netewe dîmoqratî. Yanî ela esas rojhilatik navîn û dîmoqratî bikin. Ê baş e pêş ti herê mizgeftê yanê camiyê memûr bikê mala xwe memûr bike. Pêş ti herê welatê rojhilata navîn hemiya Bike dîmoqratî û umem dîmoqratiyê, Efrînê bike dîmoqratî, Kobanê bike dîmoqratî, Kobanê bike dîmoqratî, Cezîrê bike ev sê ev sê herêmin mezin evê ku te kirine kanton. Yanê bi rastî çêrokê me û PYD roj pey rojê roj pey rojê Efrîn bêtir dorpêç dibê. Bêtir dorpêç dibê. Wek me me gotî em nikarin bêjin DAIŞ me dorpêç meke û em nikarin bibên Cebhet Nusra û ew Tirk jî. Bes ê van tiştê dikin xelat derbas bûye ne xelat e ji xelatê mestir e. Ji xelatê mestir e. Yanî meselan bo nimûne em bêjin partiyên siyasî ew ê ku berî PYD bixuliqê li dinyayê hebûn. Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye partiya me ji sala 57 de muessis muessis çar muessis jê ji mentiqa me bûn. Mamoste Rehmetî Reşîd Hemo, Rehmetî Şewket Ne'san, Rehmetî Cemîl Rehmetî Mihemed Elî Xoce yanî Xwedê silametiyê bidê Doktor Xelîl Ebdullah yanî Partî Demokratî Kurdistan li Helebê û Efrînê hatî damezrandin. Îro Partî Demokratî Kurdistan qedexe ye. Ji ber çi? Ji ber ku em xwedî projak netewî û niştimanî ne, projak netewî kurdî ne. Ji ber çi? Ji ber ku em ala Kurdistanê hildidin. Ji ber ku em peywendiyê bi komelgeha nêvdewletî re dikin bi opozisyona Sûrî, em dijî rejîma Esed diskîn, ew rejîma Esed ku em dagîr kirine ji ev qasa sal de. Belê. Lê mixabin, mixabin hêzik ele esas kurdî werê Mantiqê Efrînê hukum bike yan Kobanê hukum bike, Cezîrê hukum bike bi şêweyekî tund, bi şêweyekî dîktatorî, bi şêweyekî ez hez nakim bêjim mîlîşya wî. Yanî bo çi Pol Pota li Kambodya wa dikir? Bo çi tê xelkê me bigirê? Aniha heft heval kadrê qiyadî ne, heft heval me. Heft kes wê girtin. Heft heval me kadrê qiyadî ji bilî. Xelkê ku ne qiyadî, xelkê ku. Naxwazin navê wan derkeve. Ji bilî xelkê ku meselan kurê filanî tê girtin dibêje ya bo navê me medin îlamê. Em ez hêvî dikim, ez rica dikim beyana dermexin. Ji ber çi? Ber çi naxwazin ew kes? Yanî naxwazin çimkî wê her herin bêşin, wê her herin bêşin. Yanî yanî me fêm kir deraib li ser zeytûna, deraib li ser henara, deraib li ser erd û ezmên. Çûkik di ser erdê te re bifirê divê tu derîbê bidî. Ev tişt hemû. Yanî dorpêçkirinek ekonomî ye, dorpêçkirinek asayîşî ye, hema hema e. Îca ev hevalê me çi kirine? Partî Demokratî Kurdistan me çi kir? Pêş du sala barega me li erdê bazarê bû, li nav Efrînê bû, qapat kirin, girtin. Bo çi girtin? Me got em xwedî projak netewî ne û em ji PYD re em dibêjin na. Û eger erêk jî heye ka em pêkva bin, em şirîk in. PYD mixabin, maalesef, yanî kîjan rojê mebde'ê şirîkatiyê, mebde'ê ortaqiyê qebûl bike, e, wextê wa mebde'î qebûl bike serkeftinek bo Kurda ye. Wextê qebûl nekeve, qebûl neke şirîkatiyê, binkeftinek bo Kurda ye. Belê mamosta, PYD li devera Cizîrê hindek hevalê we serbest berdan. Ji ber çi li Efrînê we bernade? Ne ez dibêjim Efrînê taybetîk xwe heye. Min kêlîka dî got, min got Efrîn ne tenê PYD hîsar kirî. Efrîn ew Tirkiye jî dextê dike. Yanî dorpêçkirî ye, mentiqak heyewî ye. Yanî çimkî Efrîn gelek tişt hene dihêlin. PYD û xêrî PYD îstîfradê bi Efrînê bikin. Wek? Ji ber yanî ji ber xelkê Efrînê mentiqak safî ye 100% Kurd e. Belê. Ereb tê de nînin yanî. Gelo niha jî safî ye? Niha niha hinek penaber hatine bajarê Efrînê bes bajar û li Cindirêsê. Belê. Wekî dî li gunda gundid gundid me jî mezin in gundê me ne biçûk in. Belê. Li gunda li dera yanî yan jî li nahiyê din wek Şiyê û Mabeta û Reco û Bilbilê û Şera ereb tê de tune ne. Yanî ereb di senterê bajar li Efrînê hene ew ê nazih ew jî erebê ku hêla yanî rejîmê revîne hatine menatiqê xwe germ in ji Helebê hatine ê pir piraniyê wan Ewaîlê ji Nubul û Zehra ew ê Şîî, ew ê ku xeter li ser ew ê wan hene, alîgir derbasî nav me bûne. Ew ew nikanin dîmografiyê bi wa rengî bigorin, çimkî di nav bajêr de dîmografî nayê gorîn, çimkî ekseriyê xelkê me li gundan e. Lê yanî tehcîr li Sûriye hemî çêbûye penabertî. Bes li Efrînê zêde bûye. Bo çi zêde bûye? Efrînê dexit hene. Yanê yanê a niha tu here Efrînê nav xelkê baş e. Nav ereba niha cada Efrînê hemû gencê ereba ne. Çimkî gencê me nemane. Berê gencê me ê mobayl difirotin, ê kompûter, ê înternet, dukancî, mekteb yanî hemû gencê kurda bûn. Niha gencê kurda ji ji 12 salî heta 35 salî kes newêrê li wir bê. Xêr e. Bi qirkê wî digirin dibin leşkeriya neçar. Leşkeriya. Ereb bil muqabil Ereb faydê dibînin. Ereb li cada dimeşin. Ereb ana tu derê stranê dukana hemû bi erebî ne hemû yanî wisa dibêjin xelk ji me re dibêjê ê me ez bi xwe teqrîben 2005. Belê mamosta me veger ser mesela girtiyên we li di zindanê PYD'ê de. Ji ber çi girtî hemû endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ne, ne partiyeke din yê Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê? Zanê encûmen li Efrînê, Efrînê taybetî xwe û rêxistinî jî heye bi nisbet partî. Efrînê yanî bi şêweyekî sereke bila hevalê me û din ê enkesê li me em biborin, sê partî li Efrînê hene. Partî Demokratî Kurdistan piraniyê xelkê vê re ye. PYD wek esker û leşker û ew vê re ye. Hizbul Wehde ew ê ku niha ew ê Cemaetê Şêx Alî. Yanî cemaetê dî wek ku tu dibêje nîne li Efrînê? Ne ne. Ew Cemaetê Şêx Alî ew ê ku niha muşareke dikin di întîxabata de. Belê. Yanî teqrîben mantiqe parvekirî ye sê hizb tê de dewrê xwe dilîzin. Belê. Cemaetê Şêx Alî îtîfaq kirine bi PYD re û va niha şirîkê hevî sendoqa ne û şirîkê hevî cadê ne û Belê mamosta em ê em ê bên ser vê yekê. Ême wek Partî Demokratî Kurdistan em ji gelek tiştê wan re dibêjin na. Ji ber wê. Hevalên me hatine kuştin li Efrînê. Bele. Li Bircê, li gundê li gundê Bircê, Birc Ebdalo, li gundê Çeqilme, li Zerka û Çûbana, li gelek dever, li gelek erd hevalên me hatin kuştin û bi fiil fail mala Şêx Henan, Şêx Henan li Efrînê temsîl bi cuse kirin Şêx Ebdo û Şêx Şêx Henan û Şêx helbet rol nîr û PYD ev ev giştik kirin. Yanî PYD ne tenê hevalê me girtine, hevalê me kuştine, hevalê me surgun kirine, penaber kirine û hevalê me digirê û baregayê me yê hizbî girtî û cerîdê me jî yanî bi dizi heval derbas dikin ew jî qedexe ye û kombûnik li Reco bû çûn qedexe kirin, kombûnik li Basûtê bû heval civate îctîmaî hizbî ye. Berê di zemanê Be'es de me mu'temerat li Efrînê dikirin. Aniha ne mesmûh ji Partî Demokratî Kurdistan civînik komîtê mentiqî, lijnê mentiqî li Cindirêsê yan li Mabeta yan li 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 ev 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 karekî ne tenê merfûd e û ne ê wisa bimînê ne ê yanî eger em nikanibin PYD muhasebe bikin, tarîxê PYD muhasebe bikê, xelkê me yê PYD muhasebe bikê. Ji meslehetê wan e, ji meslehetê wan e dev ji dîktatoriyetê xwe berdin. Meslehetê kurdî bide hêlekê. Ji xwe dibêjin ê me ti proje me netewî kurdî nînin û projê dewletkirinê kurda û dewleta kurdî û netewa kurdî û netewîtî, netewîtî dibêjin modelek kevn e. Lazim e em dev jê berdin weke eno bi dest me ketî û me mumarese ev qasa sal. Ê baba Brîtanya carê ebeden dagîr nebûye heta niha netewîtî li ba Brîtanya heye, netewîtî li ba Amerîka heye. Çawa tê bêjê netewî? Yanî mebesta min çi ye? Partî Demokratî Kurdistan qedexe dibe çinkî xwedî bîr û bawerî û siyasetik serbixwe, siyasetik ku em kurdîniyê dikin, em kurdayetiyê dikin. Ji ber wê wekî dî baş e em ne hizbikî çekdar in. Em ne hizbekî têrorvan in. Em ne hizbekî ji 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 Qewqasya hatine. Em tenzîmatê me xelkê me xelkê me yê Efrînê ne, xelkê me yê Kobanê ne, xelkê me yê Cezîrê ne. Yanî yanî me çi murtezeqe ji Efrîqiya nanîne. Belê mamosta. Li çiya Efrînê me bes ez yanî yanî ev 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 xelkê Efrînê ne. Heqekî tebîî ye di zemanê Be'es de me îctîmaat û mu'temerat dikirin. Aniha Hevalê me gelek lîcanê me û mantiqî hene, nikarin bicivin çinkî li hev civîn li Basûtê roja din çûn xwediyê malê tehdîd kirin û Belê ticarî mamosta hîn biwarin. wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye we çi ji girtiyê xwe re kiriye? Ev ev kesê ku hatî kuştin çi ji malbatê we re we kiriye? Ne ewa ewa tiştekî hizbî ye, di îtarê hizb de lîcanin hene, mukelef in, eger hevalek hepsê kevê, xwedî derketin li malbatê di wan, li wan bi zat wextê di hepsê de, ê şehîda er o keza. Yanî di dimin hidûd îmkaniyatê me de heta ji me bê em nahêlin meselan malbatik hepsiya ew bibê, muhtac bibê yan herê karekî bike heta biîşê der. Yanî em nahêlin. Em em qeder el îmkan em kanin tiştekî. Belê mamosta me here navbirekî û piştî wê me li ser hilbijartinên ku PYD û Partiya El Wehdê li Efrînê bikin. Belê temaşevanê hêja piştî navbirekî û em li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja em cardî li mêvanê xwe vedigerin mamosta Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya mamosta carek dî tu bi xêr hati. Hilbijartin di roja hilbijartinên şaredariyan di roja dehê vê dehê meha bê de tên lidarxistin. Hîn wekû partiya we û wekû Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê hîn çawa li va hilbijartinan dinêrin? Ême yanî em kanin bêjin em wek partiyekî qedexekirî li Efrînê. Belê. Yanî wek hizbekî mehzûr, partiyekî qedexekirî li Efrînê me çi rol di va hilbijartina de nînin, ne reyê me hatî birin û ne jî Hîn çawa lê dinêrin? Belkî ne jî mesmûh bû ji me re. Em kandîd yan jî mureşehê xwe bidin pêş. Seranserî Sûriya 13 muhafaza Sûrî hene. Eger her muhafazakê şeş mentiqe bin, 13 zara şeş teqrîben dibête sed. 13 jî û Şam jî 14. Dibête sed nahiye. Li sed nahiyeyî Sûrî, efwan sed mentiqe, qeda. Li sed mentiqeyî Sûrî tenha mentiqa Efrînê întixabat tê de dibin. Yan jî piştî Cezîrê bû li Efrînê jî dibe. Baş e yanî yanî çi? Yanî rast îstîqrarek heye û rast Efrîn rizgar kiriye û xelkê Efrînê giştik bi kêf e û tê de ye û el îhtîkam îla sanadîq el îqtîra. Lê teyîn e, derew e. Întîxabê çi? Çend munezemat hiqûq el însan wê werin ser îşraf kin. Kiyê kî demanê didê çi di wa sindoqna de bibê? Belê. Yekem tişt rewşa Sûriya bere ku de derê? Bere îstîqrarê derê heta tu întîxabata îqrar kê. Ji sed mentiqe niha reqem hat bîra min 120 û tiştik mentiqe li Sûriye hene. Menatiq. Ji bilî muhafazatan. Bilî 14 muhafazat. Li tu dera întîxabat nabin illa li Efrînê û divê em bêjin întîxabat nî şer'î ne û adeten întîxabê belediyata tu ê reîs û belediyê bi hev re dikê. Vana dehê mehê xelkê bixurcilînin di va mewsûmê zeytûna de bêjin wellahî ê serok û hevserok. Di şexsa li Efrînê, di şexsa li Cindirêsê, di şexsa yanî heşt, heşt nahiye bi çayî lêlûyn va, heşt Efrînê va, heşt yanî ji bo şanzdeh întîxabê şanzdeh meriya wê dehê mehê xelkê bixwir. Carek din dudiyê mehê deha Oktoberê carek din xelkê bicivê û sendoq û întîxabat û mufewediyê ulya û nizanim çi ji bo hilbijartina ende. Yanî yanî ev hilbijartin ji bo hilbijartina ye, ji bo mijûlkirinê xelkê ye. Xelk berê tî ye. Av tune, birçî ye, kehrebe tune. Birçî ye, kehrebe tune. Mekteb, ji deh mekteba yek nemayî. Ne, ew îtîrafatê wan in. Ew derdikevin ser televîzyona dibêjin em nikanin û îdare nabê û hikûmetê rewatibê 5000 mamoste. Yanî û tu di welatkî de yan tu mentiqakê hikûm dikê, Gi tiştî te ne demokratî ye. Silûkê te hemû ne demokratî ne li Efrînê. Tenha. Hilbijartin. Tu te hilbijartinê dikê bêjê wellahî min bi şek şêweyekî dîbû filan mamosta min kirî serokê yanî bi întîxab. Ez loma gelek ji PYD nakim. PYD gewgî sinê wan e ji xwe re tiştê xwe dikin temam. Bes partîkî wek partiya El Wehdê, Yekîtî. Belê. Ala esas hizbekî dibêjin em hizbekî cemahîrî ne û ala esas nuxbak ji museqefa di nav wan de ye. Baş e teqyîmê wan, nirxandinê wan ji qonaxa ku Sûriye tê re derbas dibe. Întîxabat baş e bo çi resten nikanê hilbijartina bike û Efrînê bike. Yanî nîzam li resten heye nîzam li Efrînê nîne. Belê nîzam heye li Efrînê. Baş e, baş e nizanin dewriyatê emni dewlê li Efrîn, nav Efrînê hene û dewriyatê emni siyasî û emni eskerî û merakizê wan û meqeratê wan belkî ne aşkere ne. Lê hene dibêjin. Taban hene. Sulta ji menatiqê Efrînê neçûye, nîzam ji menatiqê Efrînê, menatiqê Kurdî neçûye, ne ji Cezîrê û ne ji Efrînê. Li Cezîrê hevalên me hatin girtin, dîkoment li ba me hene hevalên me hatine girtin, PYD ew hevalê me ji nîzam re girtibûn. Belê. Hevalê me hatin girtin çûn di qaba de, di zîndana de em li dewlê vê re tehqîq kirine. Muxaberatê Sûrî vê re tehqîq kirine. Baş e ev çi ye? Yanî wextê tu tu PYD xelkê bigirê û muxaberat were vê re tehqîq kî. Li Efrînê jî eynî tişt e yanî nîzam heye. Baş e nîzam heye û. Li Efrînê tiştê westa çêbûne? Teban çawa yanî? Yanî yanî niha PYD kanê yekî bigirê eger eger rejîm nebêje filan kerek were girtin. Gelo ev hel Tensîq e ev tensîq e ev tensîq heye. E ne tiştekî yanî ne tiştekî wela siba ez dizanim sedê derkeve di Facebooka bêje Nûrî Birîmo li Hewlêrê rûniştî û û daqim û gerafêt û fenadiq û û li ser ê xenadiqa diaxivin. Belê. Ne ew tensîq ne tiştekî ez cem xwe çêdikim. Tensîq navberê rejîma Esed û hizba PYD. Ev hilbijartin tensîq heye? Ser hilbijartin. Rejîm ne razî be întixabat giştik nabin. Eger rejîm nerazî bê, ev hez dikin zanê çi bikin, fehmî Sûriya, xelkê Sûriya bikin, ino nemûzeckî demokratî, çinkê Kurd bi rejîm re ne, çinkê Kurd bi rejîmê re ne, va jiyan tê de tebîî ye û nazîhînê ereba derin, va Efrîn tebîî ye û întîxabat dibin û hilbijartin dibin. Yanê gerek e pêkhatiyên Sûriyê hemû wek Kurda bikin, Tab'ê rejîmê bin, muwalî bin ji rejîmê re, întîxabatê li ba wan jî bibin û xaz jî hebe wê kehrebe jî hebe. Belê mamoste tu dibêje ev hilbijartin bi razîbûna rejîmê ye. Ne rejîm hez dike nimûzecikî teqdîm bike ji şiûb Sûriyê re, ji wan pêkhatiyên Sûriyê de, ino ka çinkê Kurd bi me re bûn. Kurd bi rejîma Esed re bûn, Kurd nêşîn û Kurd jiyanek tebîî dijîn û eslen axir tişt tu pê bifikirê întîxabat in. Yanî li Lîbya hîn întîxabat nebûne piştî çend sal şoreşê. Li Tûnisê taze ne ewda hatin ser hev. Misirê întîxabatin fişa kirin, întîxabat te dî Îxwan Muslîmîn bi ser ketin, ceyş înqîlab kir. Yanî ev evê ku Kantona Cezîrê û Kantona Kobanê û Kantona Efrînê û xwe rêvebiriya xweser û îdare eva yanî eva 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 gelek kêfxweşiya rejîm rejîm nimûzecikî ya nimûnakê pêşkêşî xelkê Sûriya bikê bêjê kerem kin ha ha win ya Heresta ya Dûma ya Zebedanî Win dijî rejîmê derketin te dî mala we xera bû beyne ma Efrîn muwalî bû ve rêvebirîk muwalî va întîxabatê dibin. Belê mamoste nerîna te Partiya El Wehdê jî Partiya Yekîtî li vê tiştê dizane û pê re ye yan na? Ême ez hez nakim yanî gelek ew bikim lê Partiya El Wehdê di va întîxabatna de wek weke carê çawa întîxabatê Be'siya dibûn em dibûn şahid zûr. Belê. Me mureşehê xwe teqdîm dikirin. Me şer'iyet davêt ser wa întîxabata. Yanî ku tu niha dibêje Wehdê jî şer'iyetê bavê ser. Şahêd zûr e Hizbul Wehdê di va întîxabatna de bizzat Partiya El Wehdê, Cemaetî Şêx Alî şahêd zûr in, şahêd zûr in li ser emeliyak ne demokratî li Efrînê heye. Îdarak ne demokratî li Efrînê heye. Wextê Hizbul Wehdê herê di wa îdarê de muşareke bikê şahêd zûr e. Dibêje îdarak demokratî ye, eger ne demokratî ba me muşareke nedikir û 80 mureşeh teqdîm kirine. Ji ber çi beşdar dibin? Ji ber çi? Ne ew jî. Eger şahid jor zor e ji ber çi beşdar dibin? Ha ji xwe ji xwe cemawerê wehdê gereke we bersivê bidê. Eceb wek çawa min gotiye hemahengî yan jî tewafuq di navberê rejîmê di di va mesrehiyê di va drameyek navî xwe mesrehiye çi ye ê întîxabata di rejîm razî ye nemûzecikî teqdîm baqî l-menatiq Sûriyê bike eceb Hizbulwehdê muşareke di wa temsîliyê de ne eceb îzen derket derket ew jî muşarêkin tê de mixabin yanî siba ez zanim wê çi bînin serê min di Facebooka de bêje wellahî Nûrî Birîmo êrişî ez ne êriş Hizbulwehdê dikim ez dibêjim Hizbulwehdê niha şahid e Şahid e li ser tiştekî zewren we bihtanen ev ne întîxabat in evê dibin. Întîxabatê çi? Demokratiyê çi? Wextê tu her darek zêtûnê 50 wereqî dibê. Wextê tu zarokê xelkê dibê didê kuştinê. Wextê tu xelkê dêşînê. Wextê tu tu her tiştekî de tu ne demokratî ye. Ez Hizbulwehdê jî ez ê werim bêm wellahî çawa tu demokratî ye va tu întîxabata dikê û va Bişa min jî mureşehê xwe teqdîm kirine û îhtîmala reîs belediyê siba ji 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 Hizbulwehdê li Efrînê derkevê, li Cindirêsê PYD derkevê, li Şiyê îhtîmala tewzî bê îhtîmal yanî tiştê wisa ev yanî carê me wek hereka Kurdî Hizbulwehdê nav lê dina Hizbulwehdê ev Hizbulwehdê niha muşareke wek şahêd zûr digo hereka Kurdî bi muşareke xwe di întîxa merûf bi hizbê muqataata. Muqata'a dikirin întîxabat digot em nabin şahêd zûr li ser întîxabatê Be'sî ya. Îro dibin şahêd zûr li ser întîxabatê Apocî ya, ew Apocîyê ku bi şeklekî dîktatorî me hukum dikin li wêrê, aniha jî Hizbulwehdê dibe şahêd zûr û dibe întîxabat in û evna întîxa. Çi întîxabat li Efrînê nînin, hemû xelk bi zora ê herê ser sindoqa, xelkê bi zora denga bide, sindoq jî cem wan de ne, ti mufewediye musteqil tine, mufewediye Mufewediyak Apûçî ye, mufewediyak aîdê hizb, hizbê, hizbê PYD ye. Belê. Ji bo çi yanî bêjin hûn hukum dikin, hûn hukum dikin, ji bo çi va temsîliyatna? Ême em wek Partî Demokratî Kurdistan li va întîxabatna dinerin, zû ne, ne wextê xwe ne. Kengî emn û îstîqrar li menatiqê me çêbû întîxabat em giştik muşarek in. Ev întîxabat temsîliyat in. Em wek hizb tê de ne muşarek in û em ne me'nî ne pê. Belê endamê we herin yan na? Na, nexêr. Endamê me memnû in qedexe ne civata bikin. Baş e wextê endamê me memnû bê qedexe bê civata bikê, qedexe bê qedexe bê alaya Kurdistanê hildê, qedexe bê rojname, cerîdet berîkê di berîkê hevalekî min de bigirin li ser çatakê, seytarakê, nuqtak teftîş dikin, hepsê muxaberatê Sûrî vê re tehqîqê dikin. Ez ê çawa ji hevalê xwe re bêjim her ser sindoqê întîxabat dengê xwe bide ya mureşehê Hizbil Wehdê ya jî li Hizbil Redîf el Axir PYD. Belê. Ev her hizb hez dikin me hukum kin lakin cilekî întîxab dîmoqratî li xwe kir. Belê. Gelek spas mamosta Nûrî Brîmo endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Spas. Belê temaşevanên hêja em giyan dawiya xeleka xwe ya îro her dimînin xêr û xweşiyê de.